Em ê berê xwe bidin mêvanê xwe Birêz Mihemed Nebî, endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku yek ji nêzîkî ji malbatê ne. Birêz Mihemed, em dixwazin zanyariyên nû li ser her yek ji Ebdo Şêx Ehmed, Hindirîn Îbiş, Fethî Hemze. Zanyariyên nû li ser çarenivîsa wan çi we bi dest xwe vexistine? Belê silav û rêz. Silav û rêz. Zanyariyên îro tişta me de tune ne. Lê bes me îro çalakî nekirin ew komelê mafê merovan, ew televîzyonê kurdî yê kurdistanî me ew dîtin, me teblîxa wan kir hatin ca me. Îro daxwaniya ku walî Wanê daxist Tê de bîr dikir ku em e sibe de karekî ji bo wa kesê ku windayî em e bikine. Lê tiştê ku em li ser tekîd dikin heya niha nebîliye ku van miriye wek tê gerandin li hinek qinayê îlamî bi navî mirinê va ne mirine va winda ne. Ji bo em şaş nebin vana winda ne. Eger va girtîne li cem sulutatan eger va li cîne din winda ne em nizanin. Ji ber vî awî em nikarin bêjin mirîne û ribe me jî di nêv berfê de bin. Lê tiştî ku em kîştiyekê heyran tiştek di dest me de tune ne. Sire de em e ji wan re karekî xebatekê bikin. Em her ne wa deran e û ew xebera jî hinek meherib hinek qaçaxcî ewana dibêjin wilo ne wilo ne. Lê hikûmetê. Birêz Mihemed ji çend rojan ve nûçeya wan hatiye birîn. Yanî dawîn peywendî li gel wan kengî bû? Ewana berî pênc rojan bi ehlê xwe re ştexilîn li Îranê. Belê. Û piştî pênc rojan gotî em derdikevin em têne Tirkiye. Û xeber li ser wan heya anha jî qut bûye. Lê tiştê ku dest me de heyî hevala wî gihîşte Tirkiyê ku em hatin ku bi me re li bi rêva bahozek çêbû bahozê berfê ku hinek vegeriyane Îranê hinek ku me xwe gihand Tirkiyê û êdî jî em nizanin lê ew 13 kes Ji wê mecmûayê ku ji Îranê hatî winda ne. Yanî grûp bi giştî çend kes bûn birêz Mihemed? Grûp pê hatî 150 kes bû. Ji wan 150 kesan kesê vegerê Îranê û yê giştî Tirkiyê 13 kes winda ne. Heya anha winda ne vebû pênc ro. Me vegeriya hikûmetê Tirkiyê kir, me ê xestexanan kir, me ê deverê ku gotin me ê wa deveran kir. Me em negîtine tiştekî kesî nego va cem me ne, hikûmet vê meha jê tune ne, ne li mistecfanin. Em yanî tiştek bi dest me re tune. Baş e birêz Mihemed. Birêz Mihemed qaçaxcî kî bû? Ew jî Kurd bû, Tirk bû? Ew jî niha sax e yan jî winda ye? Çi dibêje ew eger vegeriye bibe? Qaçaxcî Kurd e û ji Kurdê mabêne Kurdê Tirkî û Sûrî ye. Va şebekake îsabatî ye. Vana li Hewlêrê hene, li alî Îranê hene, li alî Tirkiyê hene ne. Xortan li li Hewlêrê, li Kurdistanê dibînin peran ji wan distînin, diçîne cem hevalê xwe ê ê meheribê hane Îranê, ê Îranê wana dişînin li cem meheribê Tirkiyê. Wana gişkî Kurd in û wek îsabakê di nêva Kurdan de dişînin. Yanî qaçaxcî niha girtiye birêz Mihemed? Qaçaxcî ji aliyê Tirkiyê ve hatiye girtin niha? Birêz Mihemed, eger tu dengê min dikî, pirsa min ew bû ku zanyarî li ser qaçaxjî çi ne, hatiye girtin yan na? Diyar e peywendî hate birîn. Eger bel. Birêz Birêz Mihemed. Belê dengê te zayda çikî. Belê peywendî hate birîn lê pirsa min ew bû qaçaxcî niha girtiye ji aliyê Tirkiyê ve. Na na negirtiye kesî girtî tune li aliyê Tirkiyê ve. Baş e term hatine termê kesekî hatiye dîtin Birêz Mihemed te got ku 150 kes bûn. Ne kesî hatî dîtine û hikûmat dibê meha jê tiştekî jî tune ne. Eslen hikûmat dibê meha jê tiştekî tune ne. Bes em. Va mesûliya hikûmatê ye. Me mesûliyên hikûmatê bar dikin ji ber ew hikûmata ji wacibê wê ye ku ew ya bi şopê van keve û heqîqetê nas bike. Yanî heta niha tu daxuyanî ji Tirkiyê bi fermî derneketine, lêgerîn, behsek bi fermî dest pê nekiriye. Ebeden. Bes tiştê em zanin va kesê me winda ne û hikûmet jî heyana wacibê xwe re nebî lê negeriyeyî. Em dibêjin xerê ji me re bigere, eger mirîna termê me medin. Eger sax in jî ji me re bêjin li ku in. Yanî birêz Mihemed wan dixwest berê xwe bidin Ewropayê, ji kurê derketin? Ji yanî bi xwe li Tirkiyê bûn, li Hewlêrê bûn, li Rojavayê Kurdistanê bûn? Bira va hinek ji Rojava derketine, hinek ji Erbîlê û Silêmanê ji Kurdistanê derketine. Di wî grûpî de hinek Asyewî hene. Ji ji cinsiyatê Efexanî ne û Pakistanî ne ew jî hebûne. Lê Yanî hejmara Kurdan pê re gelek in birêz Mihemed. Gelek in, gelek in, erê Kurd gelek in. Baş e eger em behsa her sê welatiyên Kobanê bikin, sedem çi bûn ku wê berê xwe bidine Ewropayê? Yanî rewşa wan ya aborî ne baş bû, rewşa wan siyasî yanî sedem çi ye ku ev her sê welatî Ebdo û Hindirîn Fethî bi wê berê xwe bidine Ewropayê? Kek Zinar, vaya ti berê zanî li Rojava ne rewşê emnî ti rewş e û ne ê aporî û xelk nikane meîşet biha bîye, xelk mecbûr e ku ji welatê xwe derkeve û biribe û hatine Kurdistanê yimkin li wê derê jî nikanbûn umûrê xwe bimeşandana. Ji ber vî awî xelk xwe li sînoran diqelibîne, xwe li behran diqelibîne, xelkî me li rê tê kuştine û me gotin jî ya xêyo li welatî xwe bimirin çêtirî ku li sînoran behran. Baş e. Birêz Mihemed, peyama te ya dawiyê çi ye? Tevî ku di destpêkê de te got ku hin ragihandin belav kirine ku her sê welatî hatine ya em bêjin jiyana xwe ji dest dane. Peyama te ji wan ragihandina re çi ye? Kak min gotina te bes ji min re dubare kir. Peyama te yanî namaya te, rîsala te çi ye? Di destpêkê de te behsê kir, te got ku ew her sê welatî hîn jî windayê ne, jiyana xwe ji dest nedane. Te got ku hin ragihandin, hin alavên ragihandinê belav kirine ku jiyana xwe ji dest dane. Peyama te ji wan kesan re çi ye? Peyama min berî gişkî ez xelkê Rojava re bi şikil am dibêjim, eger hûn kanibin li welatê xwe axa xwe bixwin û li welatê xwe bimirin çêtirî ku wan sînoran û behran de bimirin. Va yek. Û di diyan heger hûn ki illa bêne jî di wextekê werin wexteke ku berf tune be, serma tune be, ku rê vekirî bin. Niha sînora girtîne gî hov in, gî Berf in, xelk nikare derbas be, yanî îhtîmalê mirinê pir mezin e. Ez dibêjim çîkî sebir bikin, çîkî tehmûl bikin û zû zû ji welatê xwe merin. Van xelka berî xwe dide Ewropayê, Ewropa ji me re ne ti pêşeroj e yanî. Ez dixwazim xelkê me nebe. Û kes kanibe jî gotina me guhdarîkê baş e. Belê. Birêz Mihemed em jî bêvî ne ku di zûtirîn dem de hûn çarenivîsa wan bizanibin. Birêz Mihemed Nebî endamê Desteya Rawişkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.